Leyth Hisên bayekî rastewxwe li Şingalê digel min de ye. Leyth eger behs ji vî babetî bikey di nava vê civînê de kîjan alî beşdar in ku zêdetir xizmetê bigeyîne Şingalê û evê nahiye jî? Bêjîn dem baş. Ez niha li gundê Til Qeseb im li sinûrê nahiya Qeyrewan. Diyar e ku îro rêxirawa Pira Gencan rabûye bi dirustkirina rûniştineke gotûbêjkirinê li dor rewşa xizmetguzarî li vî nahiyê taybet jî ew babetên girêdayî bajêrvaniyê ji wan jî dirustkirina rêk û pira disa jî çêkirina rêjeke baş ya keskariyê li dor vî babetî di niha de birêz Ferhan Îbrahîm Serokê Rêxirawa Piragencan digel li vê rûniştinê de amade ne. Xêrhatin ekîd wekî min Dirêj Piragencan her li ser xebat kir. Me dît vê qudreta lî gelek dixutat got ser xelkê me wê çêkirin behsê vegerandin û behsê hemû binata dikin û şar wan jî hîç taqrîbane hîç artê de kom dibê marat zehf bûne asta maratê ku zaroka ku zarok nikarin biçine medresê her wisa malê keftî ku bûne rêgireke gelekê ji ber xelkê ku xwe nikare vegerê ma muhim dît ku em kariben meclis mihafeza Mûsil her wisa Belediya Qeyrewan ku ew Tilqeseb û Tilbina tabi'ê Qeyrewan ne em bînin wec û wece xelkê re rûnînin û xelk bitir gil û gazî destxweşê bike û bitir û meclis muhafida mutabaa ban melefatê muhim bike mutaalliq bi belediyê. Kak Ferhan ê dişmara bêjî piştî encamên vê rûniştinê digel xelkê dîsa jî aliyên xwe Piştî ku encamên vê rûniştinê dîsa jî ew kêşeyên ser hatiye kirin çareseriyê wan bêhte dîtin. مخرجات توصيات وحين دري جبريها مجلس محافظة وكو عضو مجلس جمال ششو يتا بيتم مجلس محافظة مصري هروسا جبريها تشيكنا لجناك محلي وش مختار وشاركوان تنقصب بمنطقة إيتا تشيكرن ومتابعة مستمر. ومنظمة شيء أمي مستمر بن أكيد ويتدسين نسخة نسخة كويتشيا منظمة هجرة دولية كأو إدارة جروب حكومات ومنظمات كبشنة اجتماعات اي دي سي دلوقتي إذا أردت كرهم هلوسا بريا مجلس محافظة محافظة شوي سنة موجود منظمة أنا شنو مجلس وزراء عراقي شو مباشر أو شو متابعة سبب بخصوص منظمة أو متابعة حتى أنا كذا مشكلة نحن حل كلنا دائما متابعة. بس.